Madem me behsa Efrînê kir ka em her li Efrînê bimînin, Heyet Tehrîr Şam navê wê din Cebhet Nusra eynî mal in. Herêma Efrînê heta niha jî bi temamî bi rê ve dibin, yanî yên ku Efrînê bi rê ve dibin Cebhet Nusra ye. Çavkaniyeke ji nava bajarê Efrînê ji Rûdawê re eşkere kir ku heta niha berpirsên Heyet Tehrîr Şam li navendên emnî û li ser seytere û rêbendan hene û her tişt bi fermana wan tê birêvebirin. Tehrîr Şam di bin navê saziyên polîsên serbazî û çekdarên Heyet Saîrûn de kar dikin ji bo ku hebûna wan li ber çavan neyê dîtin. Ji aliyekî din ve hinek çavkaniyên emnî yên Tirkiyê ji malpereke Brîtanî re eşkere kirine ku Tirkiye plan dike ku hemû grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê hilweşîne û artêşeke nû ya yekgirtî ji wan çekdaran ava bike. Li zindana Meratê, zindanek Meratê cihekî li Efrînê ye, li zindana wê çekdar girtiyan bi tundî îşkence dikin. Dîsa Navenda Belgekirina Binpêkirinan li Bakurê Sûriyê dibêje ku hejmarek ji girtiyên ku ji zindana Meratê reviyane, ew zindan dibêje di destê çekdarên grûpa Firqeya Hemze yan jî Hemzatan de ye û Hemzat jî ser bi Tirkiyê ve ne. Li gorî zanyariyên heman navendê kesekî bi navê Raman ku hîn jî li Efrînê ye ji wê zindanê reviyaye, eşkere kiriye ku bi dehan girtiyan di bin îşkencê de yan ji ber rewşa xerab li zindanê yan jî ji ber îşkenceyê canê xwe ji dest dane. Kesê îşkencekirî nayê dermankirin heta ku canê xwe ji dest dide û termê wan kesan jî li cihekî nêzîkî zindanê dixine bin axê. Raman dibêje çekdaran daxwaza 6000 dolar jê kirine ji bo ku wî berdin lê wî nikaribû wan peran peyda bike ji zindanê jî reviyaye. Li Efrînê 25 zindanên sereke hene di destê grûpên çekdar de ne weke zindana Efrînê ku wek bi navê zindana Meratê tê naskirin, zindana Basûtê heye, zindana Mehattê heye, zindana Raco, zindana Rêbenda Tirindê, Zindana Eşrefiyê ya Reş, Zindana Reş gelekî naskirî ye, Zindana Hemzat û Zindana Emşat li Efrînê hene. Hemû jî di bin destê çekdaran de ne. Hemû jî bi giranî girtiyan îşkence dikin, di wan zindana de dikujin û termê wan li kêleka zindanê dixine bin erdê.